Ew biryar demekê dest pê kir, heyvekê ma. Piştî heyvekê di rojê dawî de ji xwe hat xwanîkirin ino hejmarekî pir mezin ji gel maye ciyê xwe tê de negertiye. Ser vî esasî piştî nîqaşata û piştî ku ji xwe birêz muhafiz jî tê de hazir bû, biryar hat stendin ino 15 roja ev dem bê dirêjkirin. Li ser vî esasî berê pênc merkez bûn, di Qamişlo bû, Hesekê bû, Dirbêsî bû, Çelaxa bû, Dêrik bû. Piştî biryara dirêjkirinê me kir sê merkez. Ew sê merkezana jî ji xwe Qamişlo bû, Hesekê bû û Çelaxa bû. Ser vî esasî îro roja dawî ye. Ji ber ku me dî hejmar bi rastî kêm bûye. Kesê ku werin xwe qeyd bikin hejmar kêm bûye. Yanî em bêjin ew dem bi rastî demeke baş bû. Meh û nîveke tev temdîdê hate dirêjkirin ji bo her kes ji wê biryarê fêde bike. Ji ber ku êşa gelekî bû bi dehê sala bûn. Her kesî em karin bêjin em nebêjin serê 100% fêde jê kirin. Hejmarek di bigo mabe. Merkeza esasî wê li Şamê bimîne. Kesê ku were ku cihê xwe di vê de negirtibe, em bêjin li ji derve bû, ji dervî welat bû. Kîjan dema ku were malbata wî îtbara wî hazir kirine, navî wî wê di sicilata de hebe, ema wê muracea merkeza esasî li Şamê bike ji bo ku ewraqê xwe temam bike, ji bo ku ji vê cinsiyê û ji vê biryarê fêde bike.